جدرکی خوجهی ji Kurdistana Sûriye sînaryoyên pêşeroja Kurdistana Sûriye belav kir bi taybet piştî vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriye û gefên Tirkiyeyên berdewam li ser Kurdistana Sûriye. Malpera Basî Newsê li ser zarê jêderekî got navê wî eşkere nekiriye, belav kiriye got du rê li pêşiya çekdarên PYD ne. Li PYD hewl dide got birêyeke din rewşê çareser bike, ew jî birêya hemahengiyê û alîkariyê ji aliyê rejima Sûriye û Rûsya. Ji derê navborî eşkere kir goriya yekem Amerîka pêşinyar kir bû. Ew jî got hikûmeteke hevbeş ji hevpêmaniya niştimaniya opozisyona Sûriye û pêşmergeyên roj were pêk anîne. Got karê wan sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re biparêze. Li PYD ev yek red kir. Ji derê navborî berdewam kir û got Amerîka niha PYD siza dide li ser redkirina plana wê. Got wê bi tenê hêla li pêşiya gefên Tirkî. Golgorî navborî biryara vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriye hat piştî redkirina PYD ji plana wên re. Plana didwan ew e got PYD deverên dibin kontrola xwe de dabeş bike. Got parêzgehên dêra zorê û Hesekê bigiştî dibin destê rejima Sûriye keve bi serpiriştiyeke Rûsî û Amerîkî. Hevdemî got parêzgeha Idlib vegere ji bo rejima Sûriye bi serpiriştiyeke Rûsî. Got Amerîka û Rûsya li ser vêyekê li hev kirine beramberî derxistina çekdarên Îranî ji Sûriye got ev yek jî daxwazeke Amerîkî ye. Herwiha hate diyarkirin got bajarê Serêkaniyê û girê Spî û Kobanê û Minbic û Reqqa wê dibin destê Tirkiye de bin. Got bi gotina jêderên navborî di çend rojên bê de wê Minbic dibin destê Tirkiye keve. Got ev yek wê bi erêkirina rejima Sûriye be. Wekî gol esîtana li ser derbasbûna Tirkiye ji bo Idlibê li hev kirin. Derbarê çekdarên PYD'ên Gol Kurdistana Sûriye ne malpera navborî diyar kir got ew çekdar wê wekû milîsên bi ser rejimê ve bimînin. Lê rêveberiya wê destê rejima Sûriye de be û li cihê rejimê wê deverê kontrol bikin. PYD li pêşiya du rêya ne. Yan wê deverên Kurdî radestê rejima Sûriye û Rûsya bike, yan jî divê bi plana Amerîkî razî bibe û hikûmeteke hevbeş ava bike, yan jî divê berê xwe bidin Qendîlê.